Min ez qurbana min a. Pazara kezeba me şewitê la. Ey kezeb, ey kezeb. Ez hatim yekê jê re bixwazim. Êdî ziman li beramberî vê kezeba şewitî lal dibe. Em her roj bang û kezebeke şewitî derdixin. Lê xwesteka tevan jî vegera zarokên wan e. Mezlûm Ebdê bi hewara xortê me ve were. Ez qurbana we me. We stûakê de we kurd kirine yek. Rabin ser lingê xwe ve şehîd û êsîra ve jî rabin. Ez mirim, em mirin, em hemû mirin. Em dayikê êsîra û şehîda hemû mirin. Şehîdê me bidine me, êsîrê me bidine me. Ez ricayê ji veqa Kurdê dinyayê dikim, rabine ser linga. Çilo sibûekê we Kurd kirine yek, çilo Kurd bûne yek. Rabin ser linga dewleta Kurdê dewleta Kurdê Kurdistanê, Kurdê her çar parçeyê Kurdistanê, rabin ser lingê xwe, rabin hewara va êsîra va. Yadê Bedîa kurê wê xebatê trafîkê dikir û li Reqayê dima. Hejdê Çileyê dawî car dengê kurê xwe dike ku li ser riya Ebyed ya di navbera Reqa û Hesekê de winda bû. Ji wê çaxê de çarenûsa kurê wê nehatiye diyarkirin. Xwedê ser riya Sebah el Xêr û Til Abyada de. Riya Abyada. Keçikeke hevala wa bware ye. Dibêjê cano te îşallah tu silametî, dibêjê erê vazê xwe xilas dikim. Keçik got hema me cih de îtîsalayî qut bû. Got îtîsalayî qut bû û me nema hisa hev kir heta weke vê gavê. Min got dest pê bê erê. Wa bes min nake na. Tenê bes şerga doş kere. Ew nema îtîsalayî çi bû. Di vî şerî de nema me dengê wî kir. Heva em vîdyo jêr şiyandiye. Ev deng û dîmenê dawî ji te re şandiye. Di wê rojê de. Xala dîlgirtiya ya Peymana 29 Çileyê di navbera Qisedê û hikûmeta Şamê de hîn jî nehatiye cîbicîkirin. Malbatê şehîd û dîlgirtiyan sebir û hedana wan nemaye û dengê xwe digihînin dinyayê. Yabo, ez qurbanim ciwan. Ciwan, va hatine bi hawara we ve ez qurbano. Va televizyon hatiye bi hawara we ve. Ez hawara xwe digihênme Mesûdê Berzanî, ez hawara xwe digihênme Mezlûm Ebdê. Bi hawara va êsîrê me dewerên. Bi hawara va xortê me yê Kurd dewerên. Ya de ev navgeh elamîne alemî ya de ev alemîne tarowa dikin ya de ev alemê tirsê ji bo xatirê kes tevlî me nebê ji bo xatirê alem ji te vebirdê hewela ez reqayê te me ez kerma xwe bi zorê ez bêjim wela ba Kesime şewtê na dengê na xwe dengê na. Xwedayê mezin hewala me Kurdan Jî dua dikin ji. Yadê Bedîha jî weke bi sedan dayikên din çav li rêka zarokên xwe nî winda ne.